Ji bo roja 8 Adarê rojeke pîroz e. Ji bo hemû jinên cîhanî ne, ne tenê ev roj pîroz e, hemû rojên cîhanê pîroz e. Nava şoreşa me de weke jin me xwe nas kir. Ji ber wê yekê em paristina xwe dikin, em paristina hemû jinên cîhanê dikin. Jinê bi felsefeya Rêber Apo xwe da naskirin. Rêber Apo her tişt bi jinê da naskirin. Jinê di rola xwe di her tiştê de dilîst. Weke şera de, di hemla de, di her tiştê de jin serkêş bû. Destpêkê jin eşkence bû, di nava di nava civakê de bû. Her tişt li jinê hat kirîn, rola jinê di nava civakê de tune bû. Piştî felsefa Rêber Apo jinê xwe da naskirin. Jinê di rola xwe cîhanê de dilîst û her diçe jin pêş dikeve. Wek 8 Adarê em hemû jina pîroz dikin. Jinê cîhanê em hemû pîroz dikin. Rojeka bi rometa, rojeka serkeftiya. Yani ev roja hinê rastî jî rojeka pîroz e. Rojeka bi wateya. Ji bo me jina hemû ne jinê Kurd tenê. Hemû jinê cîhanê ev jina ev serhildan çêbûwa û ev jinê hinê hemû ew ê de cihê xwe girtina û em jinê cîhanê hemû pîroz dikin. Ev jinê ku berxwedanî kirîn, ev jinê weka hevala Zîlan, heval Brîtan, rastî me jî qeweta xwe ji wan jina girt. Me jî me got em jin jî em karin hemû tiştî bikin, çima em nika bikin. Me jî raşta sîleh û me jî paristin kir û tişta yanî ji me tê ji me hate xwestin me kir. Heta weke niha jî rastî çi tişta ji me tê xwestin em erka xwe dirabin. Digotin jin nikarê, jin kêm e. Yani tiştek bi jinê nedan. Xêra felsefa Serok Apo rastî jî em jin hemû tiştî em me digot qey şuxulê me mala matbexa ava tenê rastî felsefa Serok Apo em pêş ketin û em karin herin hemû dera û em karin herin şer jî bikin û em paristina xwe jî dikin, paristina harê xwe dikin, tişta ji me werê xwestin em dikin û em karin bikin jî. Rastî 8 Adarê rojek pîroz e. Ji ber ku ta bi dest bikem li tevahiya jinê cîhanê pîroz dikim vê rojê. Wata wê gelek heye, yanî jinê tiştek jin tiştek muqedes e. Yanî rast e dibêjin jin yanî bi erebî dibêjin mera nisfil mujtema lê berê jin yanî erê çawa nisfil mujtema yanî nisfil mujtema û beşê dî yanî xweyî dike wan mezin dike. Yani çawa jin dikare bi destekî dergûşê bihejînê û bi destî dî dunyayê bihejînê. Yani em mînakê bidin şehîd Jîna Emînî. Yani çawa ku li Rojhilata Kurdistanê çawa ku hat kuştin ser xatirê qedek dismal çawa dinya bi xwe hejand. Yani dinya hemû rabû pê. Rola jinê di qutayê sihî de yani xuyayî ye, yani berçav e. Yani çawa bêjim çawa ez bêjim endamek YPJ di cebhat e. Yani mil bi mil bi hevalekî xort re şer dikir eyn jinê jî wilê yani. Doktorê me, mumeridê me yani hemû di cebha de xuyayî bûn. Û tiştek dî jî meselen jinê me yê civakê. Yani destpêka ev şoreş dest pê kirî hemlatê teweyê sihiyê dest pê kirin. Yani li harat geran, li xesta, li hemû dera. Her kes elmandin meselen îs'afatê ewelî. Jina berî şoreşê yani gelek ekîd gelek ferq heye. Bijim te serê sedî yani sed hatiye geyrandin. Ji xwe ew jî ji ber felsefa serokatî ev tiştek esasî ye. Eno hat ket jiyana me de em hatin guherandin. Rastî jina berî şoreşê ya yekem xwe nas nedikir, ya duyem mafê nebû. Yani mafê xwe şaş fêm kiribû. Heta niha jî mixabin. Hîn hinek hene mafê xwe nizanin çi ne. Yanî çanda xwe bêhtir nas kir, xwe bêhtir nas kir, mafê xwe bêhtir nas kirin, xwe bêhtir pêşê xist. Di her milî de, milê şer de, milê siyasî de, milê fikrî de, milê sihî de.